Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mihriban, guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Silafê Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm Mihemed, rojane ez ê bi we re bim li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Em ê hero bi we re mijarekî gengeşe bikin, nîqaş. Hûn li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe di ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re li ser 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat jî li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyo Bûyer hûn karin pirsa xwe diriya komentekê re hûn ji me re rê bikin û em ê bersiva we bidin înşeallahu teala. A niha berî em derbasî mijarê bibin piştî navberekê ez li we divegerim. Bismillah hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike inşallah. Ji silsîla edaba ya Remezana îsal dirûsê me xeleka îro ser edeba xwarin û vexwarinê ye. Yanî di heyata me de yanî xwarin û vexwarin yanî tiştekî reîsî ye. Yanî heyata însan li serê disekinê. Fe ez ê çawa ez ê meselê xwarinê ew edeba xwarinê û edeba vexwarinê ez ê çawa ev nimeta mezin ku Xwedê Teala yanî daye me ez ê çawa teamulê ez ê pê re bikim. Destpêkê Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû kulû weşrebû we la tusrîfû innehu la yuhibbu el musrifîn. Ev ne qaîdek hem şer'î ye hem qaîdek sihhî ye. Yanî însan ku di heyata xwe de vê qaîdê bitebqênê ti carî nexweş nakeve. Xwarin, vexwarin bi tewazun, bi îtîdal, bi hudûd yanî îsraf tê de tune ye. Ev meşakilê hanê meselen ev daxt û meşakilê dil û ewna heme ji meselê şorayî wele ji dihun wele mesela yanî îsraf e. Meselê şêranî îla axirî. Fe ev hemû tişt wextê ku me ev ayeta Quranê me tebiqand em ê xwe dûrî nexweşiya bikin. Xwedê Teala dibê we in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Innallaha legafurun rahîm yanî ji nimetê Xwedê Teala. Xwedê Teala negot we in teuddu ni'amallahî nego yanî cem' ni'me ni'am nego in teuddu ni'amallahî welakin got in teuddu ni'metallahî la tuhsuha yanî mesela em bêjin nimeta xwarinê û vexwarinê tenê yanî nayê jimartin hingî nimetekî mezin e û Xwedê Teala fedlekî ezîm didê me re. Fe Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de me tênê bîra me û me dizekirênê dibêje Felyanzuril insanu ila taamihi enna sababnal maa sabba thumma şeqaqnal arda şeqqa فأنبتنا فيه حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. إذا Xwedê Teala bi vê minneta hinê minneta xwe û nimeta xwe têne bîra me bi vê ayeta Quranê çawa Xwedê Teala dibê li xwarina xwe bimeyzênin, li xwarina xwe binerin ev xwarina ku tu dixwê xwe çawa hate ber devê te ne bi vê hesaniyê Xwedê Teala kewn hemmiş tersixorand heta ku ew ew xwarin hate ber te. Xwedê Teala yanî ulema dibêjin ew qedeha avê ku tu divexwê ser nimeta vexwarina avê yan ser nimeta xwarinê dibê Xwedê Teala kewn hemikî ji ter disixurênê heta ku tu wê qedeha avê divexwê. Ewelen ew buxara ku ji çema derdikeve wala ji behra derdikeve diçê li ezmana dibê dibê ewr. Ew ewr hewa tê wê ewrê dibê bajarekî dibê welatekî deverekî erdekî li wê dirê berq çêdibê rad çêdibê berî wêna me got tavik didê wê buxarê wê wê çemî ew wê avê heta ku buxar çêdibê tavik û hewa. Û ewr û berq û re'd û Xwedê Teala tênê li deverekî hewa bi hewa bi wê wî ewrî tênê heta dibê cihekî dî. Ewr ev hemû heta ku peya bibê li ser çiyakî ew binê a li kanîkê de ew di bîrekê de Ew heta ew av tê ber devê te. Bê mane Xwedê Teala ev qatiş ter suxrandin heta ku ew qedeha avê hate te te jê vexwar. Fe gerek em bi vê bi vî çavî li nimetê meyzênin em ne bi hesanî ino Xwedê Teala nimetekî mezin mer kiriya kewnê ji hemikî ji ter disuxurênê heta ku tu qedahek av bixwê ew tu xwarinekî bixwê. Fe me'el esef gelek ji me em bi çavê biçûkayî em li wê nimetê dimeyzênin. Ew meseleyê xwarinê li cem wa bûne meselekî yanî weke dibê pîsik yanî ne yanî ne qîmet jêr tune ye. Fe Xwedê Teala di Quranê de gotiye, Thumme letus'elunne yewmeîzin anîn neîm. Îzen ew nimeta hanê Xwedê Teala dibêje hûn ê serê muhasebe bibin. Yanî çi qasî biçûçik bê mero biçûçik lê nemeyzênê. Ew nimetekî mezin e. Yanî dibêje dibê carkê walîk hebû, waliyê Şamê di wextê Osmaniya de dibêje dibê derketiya ser belkona xwe ew çibaka xwe re meyzandiye zilamek rûniştiye li kevîka şar'ê raştiye serîk pîvaz û qetek nanê hişk û xwe dixwê. Dibê musteşarî wî wezîriyê derbas bûye, meyzandiye walî digirî. Got çima tu digirî? Got ka wer meyzîne li wî zilamê ha. Çilo ew pîvaz û ew nan wilo wilo bi şehîye dixwê, wilo bi eşq dixwê. Wellahî min dixwest ku min karîba ku bes ez weke wî bixwim, hema wê wî nanî wê pîvazê xwesqa xweska ez ne walî bane û ev qa mulkê min nebane. Bes ino dibêje dibê Hiccac jî carekî Hiccacê zalim marûf e yanî Hiccac Yûsif Seqefî Ebû Yûsif Seqefî dibêje dibê carekî tebaxê wî ne hebûn xwarinekî xweş çêkirin fe dibê qedimandin ji mêvana re fe Hiccac çav wê xwarina xweş kir û ew enwaê xwarinê dibê xwe wilo pê dît ino go ma etyeba hada taam. Got yanî ev xwarina çiqasî xweş e. Got rabû yekî jê hazir yekî bi eqil got, got ya Heccac, got wellahî ma teyyebehu tebbax wela wela teyyebehu el-xebbas welakin teyyebethu el-afiye. Yanî afiyetê hişt ew xwarin xweş bibe. Aniha însanek ku yanî birçî be û û ew pîvaz û ew nan bi dest ket ku bixwe weke berxekî heşandî xwar. Wextê ku bilmuqabil sihet nebe û afiyet nebe û berxê heşandî li pêşiya wî bin û nikare lê luqmekî jê bixwe yanî ti feyda wî di wê xwarinê de nîne. Îden ti te'ma wê xwarinê nîne. Lem lem yuteyibhu el-xebbaz wela et-tebbax we innema Tayyebethu el-afiye. Wextê me dixwend eyamê cam'a di ustazekî me ê Şamê rehma Xwedê lê bê got hê ev hê di timanînata de ye ka di seb'înata de got yekî ji mezinê tucarê Şamê xwarinek çêkir xwarinekî ecêb yanî ehl yanî evê evê hatine serê heme evê mezin in û ê tucar in mesûl in dibê dibê ez jî di nav wa de hazir bûm. Dibê xwediyê ezîmê bi xwe ê ku ezîme çêkir. Yanî ew tawla dibê tawla meftûha ji enwaê xwarinê û ji enwaê goşt û ji enwaê fêkî û ji enwaê hilwiyata şêranî dibê wellahî serê sere sekiniya ser wê tawlê re dibê nikariye luqmekî tenê bikê devê xwe de. Ji qedahek asîr tenê pê ve nikarîbû vexwê. Ew xwarin nikariye bixwê. Fe wextê ku xwarin jî hebê wextê ku nimet nebê sihet nebê yanî mişkile ye. Fe ji ber wilo pêxember dibêje aleyhî selat we selam min asbaha minkum amînen fî sirbihî bi emana tirs ser nîne muafen fî bedenihî Siheta wî li serê ye, ne ser textê li misteşfê ye û ne ser textê nexweşiyê ye. Indehu qûtu yewmihî, bes qûtê wê rojê tenê li cem te hebe, ne qûtê salekê û ne qûtê heyvekê, mehekî, welakin qûtê wê rojê tenê li cem te hebe, fekeennema hîzet lehu hîzet lehu dunya bihezafîrîha, ke'ennu dunya hemû milkê te ye. Fe fe ev ni'metê Xwedê Teala. Nimeta xwarinê wela avê wela nimeta sihetê gerek em hey jê hebin. Fe mesela ثم لتسألن يومئذ عن النعيم إذن Xwedê Teala çi nimet wellahî luqmek bê Xwedê Teala muhaseba me serê bike. Heta Zubeyr, Seyyidna Zubeyr sahabiyê pêxember dibêje ya Resulallah dibê dibê dibêje fe eyyu naimin nus'el dibê ew ê pirsa me ser çi wêrê kirin we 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 innema huma el eswedanî et-temr wel ma Dibê ji xeyrî xurmê û av tune ye. Em ê em ê ser çi pirsa me were kirin, em ê ser çi muhasebe bibin. Fe dibêje dibê carekî pêxember eleyhî selatû weselam dibê carekî bi şevê ji nêza ji malê derketiya. Ji nêza xwestiye derkeve wilo ji derve ji xwe re piçekî bimeşe. Dibê meyzandiye we Reşek ji wir ve tê. Meyzandiye wextê ku hate nêzîk bû û ew Ebû Bekr e, ridwanullahî eleyh. Dibê piştî kêlîkê her du pev re mane meyzandiyekî dî hat. Meyzandiya Seyyidna Umer e, razîbûna Xwedê lê bê. Dibêje Pêxember eleyhî selatu weselam ji we pirsî, got, Vê şeva he çi hûn derxistine? Hûn çi derketine vê şeva henê? Got, Ya Resûlullah, wellahî birçî ne em derxistine. Xwarin nebû. Tiştek nebû. Fe fe got ya Resulallah me tu çima derketiye? Got wellahî wellezî nefsî biyedîhî ellezî exrecekuma exrecenî ew tiştê ku hûn derxistin ez jî derxistim yanî ez jî ji nêza derketime. Dibê wilo bi hevdû re ne dibê sehabîkî pêxember aleyhî selatu weselam dibê wilo liqayî we hat dît wed'ê we ne û zanîbû mesela we fêm kir dibê çûye malê Hinek ceh hebû, ceh heye li malê, ew ceh weke dibê ka kiriye çi xwarinek û anîne serê hinek mereqe ye û hinek xel e aniye, Pêxember aleyhissalatu vesselam û hevalê wî ne xwarine, piştî ku xwarine gotiye we wellahî hûn ê ser vê nimetê wê pirs ji we werê kirin. Thumma letus'elunne yewmeizin anin neîm. Fe îro ji hinek ji me wextê ku em ser xwarinê xwe dirûnihin deh new'ê xwarinê ji kêmanî li pêşiya me hene û me'a zalik jî em nerazî ne. Em ê ên ser fitarê we xwarin pîrekê feqîrê ji piştî nîro ve ji esrê ve pê ve ye mucerred wele piçekî şor e yan piçekî kelê ye yan ez ê mişkilekî çêbikim Ji ber wela ne bi kêfa min e. Yanî gerek însan nimetê biqedirênê û yanî şukra Xwedê ser vê nimetê bike. Ulemayê misilmana dibêjin dibê et-taamu lehu lehu lezze. Dibê xwarin lezzetek jê tê de heye û quwet tê de heye û ezzekumullah fedalatê wê hene. Dibêje dibê lezze dibê ellezze Xwedê Teala ew tama lezzetê date. Weke me gotî ew ê ku yanî wextê ku afiye nebû, sihet nebû, nikarîbû tiştekî bixwe. Ew qa enwaê xwarinê bûn, nikarîbû tişkê bixwe. Îzen ew lezzeta xwarinê Xwedê date. Û quwet jî Xwedê didête, ew fedalat jî Ew pîsî, piştî ku dibê pîsî jî Xwedê Teala dûrî te dike û weke dibê bi nimeta wî û bi kerema wî ku derdikeve ji ûrê te. Wextê ku dernekeve mişkilek e, sewan av bê wele xwarin bê wê siba wê meşakila ji te re çêbike. Fe ev nimetê hanê heme gerek heya me jê hebe, meseleyê xwarin û avê û xeyrî wan e. Taban beriya em derbasî adaba bibin, adabê xwarin û avê, nuqatin hene gerek heya me jê hebe. Ya ewil mesela paristinê, paristina ji xwarinê yanî em bêjin himya, nîzam himya. Ew himya weke hedîsa pêxember de aleyhî selatu weselam hatiye gotiye el himyetu re'su dewa. Himya, paristan, ji serê dermana ye. Fe gerek însanê çi însanê heyî sewan nexweş bê wele ne nexweş bê jî fetre ne xwe dûrî xwarinê bike û welhemdulillah ino meha Remezanê tê me ne bi kêfa me belkî di salê de em nikaribin xwe îcbar bikin ino em xwe dûrî xwarinê bikin Remezan tê ne bi kêfa me Bi zorê me dûrî xwarinê û avê, di vê medeha dihêlê bireyhê, mehek sax, bi roj hemikî ji fecrê heta mexrebê te dûrî xwarinê dikê. Fe evna hinek textora gotiye, hinek ulemayê ecanib dibêjin, dibê dibê di salê de lazim e ino însan, Demekê ji salê xwe dûrî meselê xwarinê we bike, çi manê? Ji ber heta ew made bireyhê, ew cerasîmê ku di hundir wê însan de ku ser wê xwarina ku dixwê sax in ku ji bo xatirê ew cerasîm bimirin, yanî însan piştî rojiyê derdikeve bi saxlem û bi sihetekî baştir. Ew jî ji adaba ino insan wextê ku xwarinek xwar, xwarinekî feyde tê de hebe, xwarina ku cismê wî bi hacet bê. Taban aniha me got meselê himyê û paristin, insan in hina me'l-esef heta nexweş in jî xwe naparêzin ji wê xwarina ku te'dê li wa bike. Meselen em ê bêjin nexweşê daxt ew nexweşê dil. Şorayî bi kêrî te nayê. Îzen divê tu şorayiyê nexwê. Nexweşiyê sikerî bê, ê şekir pê re bê. Wextê ku te'del te werê ji ber tu şêranî bixwê wele meselen birinc bixwê wele çi xwarinê ku neşewiya tê de hebin ku te'dêl te bike tu bixwê, îzen tu gunehkar î wextê ku tu ji ber wilo ev nefsa li cem te emanet e divê tu Divê te divê te bihafizênê vê nimeta henê, nimeta sihetê, nimeta cesed ku Xwedê daye te emanet li cem te ye. Pêxember aleyhî selat weselam yanî ji hediya wî ne ku xwarina germ jî nedixwar. Xwarina germ wextê wilo buxar jê diçê nedixwar. Dibê ser xwarinê nedirûnişt illa heta ew yanî ew buxara xwarinê nema nema jê çûbane yanî zanîbane ku cemidiye Nûka dixwar yanî ne wilo ji ber wextê wilo germ û paya bê me'dê te'dê dike fe pêxember aleyhî selatû weselam xwarina wilo germ nedixwar. Meselek dî jî heye berî em derbasî meselê edaba bibin yanî xwarina Însan ku wextê bixwe ya baş xwarinê li mala xwe bixwe. Yanî tu zanî xwarina te çi ji te re baş e. Xwarina tu nan û avê tu li mala xwe bixwe di nav zarokê xwe de wilo bi xweşî û bi kêf çêtir e ku tu herê ser ezîmê xelkê ku tu ne mezûm bê yan tu nefsa te pê werê şikandin ew kerameta te pê werê şikandin. Me'elesef hinek hene nefsa wa wilo nefsa xwe piçûk dikin nefsa xwe Dadixin herin illa meselen di wextê xwarinê de wê li deverekê bin. Xaseten di milcem me di mujtemeyê me de meselê eza. Ev ezayê nihanê taban em daîmen dibêjin bi îtîbar mijara me ser mesela xwarinê û avê û va tiştê wilo ye, em dibêjin ev xwarina ezayê ne durist e. Şer'en bi kêr nayê. Em bêjin xelkê wê xwarinê çê nekin. El asil ino ê dora ê ezayê ehlê mirî Musîbeteke wa hatiye. Însanek, rihek, nefseke ezîz ji mala we çûye. Fe ji ser musîbeta xwe de wê feqîra wê çin li beroşa gerihin, wê çin li mersefa gerihin, wê çin heta nan dest wa bikevê, heta herin sewal û heywana bikirin û bigurênin û hê ji fecrê ve û hê bi şev û heta vê lebekekî mezin ji war çêdibê û feqîra ser musîbeta we de musîbetekî meztir ji wa re hatiye. Fe evna hinek hene wê nefsa wê kêlîka wextê zanibin wextê xwarinê te dît çûn hazir bûn. Yanî nefsa xwe wilo kêm dikin, kerameta xwe dişkênin, yanî xwe diaridênin. Ji ber wilo Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye sê tişt hene yek ji wan e ku tu herê û tu berdine te gazinê ji nefsa xwe tenê bike, yek ji wan e ku tu herê ser xwarinekî ku tu Dawa ji te re nehatibê ji bo ne wê xwarinê. Fe bengaya me ji we ji mujtemeyê me tevî re. Miletê me heya ji me werê em vê adetê em terk bikin. Mesele xwarina eza. Dibêjin xêr e, dibêjin mewlûd e. Na yanî xêr dikarê bikê tiştekî dî de. Mewlûdê di wextekî dî de çêbike. Ev xwarina roja siya wele xwarina roja Çilrojî wele xwarina senewî salê piştî salek derbas bû ev heme di dîn de nehatiye ev hemû teqlîd e ji xeyrî me. Fe gerek em heya me ji va tişta hebê. Aniha em ê adabê xwarinê wilo bi rengekî em ê bidin xuyakirin. Taban îslam wextê ku Misilmantî dîn de ev tefasîlê henê têne gotin. Welew hinek dibêjin wela belkî biçûçik e yanî bi çavekî biçûk lê dimeyzênin. Heta em zanibin ino misilmantiyê de tiştek nehiştiye ille behs kiriye û daye xuyakirin ji me re ji bo xatirê yanî heyata me em heyatekî xweş derbas kin. Ya ewil ji ji meselê adaba, adabê xwarinê wan e ino meselê paqijiyê, şuştin. Yanî bê mane ino berî xwarinê tu dest û rûyê xwe bişwê. Esnayê xwarinê paqijî hebê. Yanî meselen xwe şexalî ku dizanibê xwarin ji devê te bikevê nav xwarinê de neke. Ew meselen hinek hene yanî meselen. Xwarin dikeve nav simbêlê wa wana de gerek hej va meselê paqijiyê hebe yanî. Fe şuştin ji ber ku wextê ku destê wî ne gemar bê û rabê ew xwarin birajiyê de û bixê devê xwe de paya bê meda wî ne ew cerasîm û pê re paya bin fe bi talî wê te'dariyê lê bikê. Û va zirûfê ku em tê re derbas dibin meselê korona û ma korona ev mesele dan xuya kirin meselê paqijiyê inu em gelkî hey jê hebin. Yanî mebadeê esasî di meselê korona de meselê paqijiyê bûn. Digotin destê xwe bieqmênin, bişon bi avê û bi sabûnê û fe ev tişt li cem me berê heye. Beriya xwarinê Piştî xwarinê rojê pênc cara bi destmêja ji mêja re em destê xwe dişon, em xwe paqij dikin. Gerek însanê misilman heya jê werê meselen neynokê te dirêj in, tu bi kê hinika re xwarinê dixwî belkî wilo weke dibê tişkî wilo muqezziz e yanî ne wilo dil naçê de. Dilê yekî bixelihê. Fe divê ev meselê he heme meseleyek simbêleyekî dirêj in xwarinê dixwê ew avê divexwê bi wê qedahê wê hin kedî jê vexwin simbêlî dikevin nav de simbêl, neynok, paqijî ev heme gerek heya me jê ne hebê. A duduwa ji edabê xwarinê û av vexwarinê meselê niyetê. Heta niyet divê di vir de jî metlûb e, tê xwestin. Çawa? Yanî wextê ku ez bixwim, ez ser xwarinê rûniştim, ez ê bixwim yan vexwim, ez niyeta xwe bikim inu ya Rebbî ez vê xwarinê dixwim ji bo xatirê laşê min qewîn bibê û quweta min çê bibê ser taeta te û ser îbadeta te û ser ez herime karê xwe û ez herim rizqê zarokê xwe ez bênim fe bi vê haletê Ev xwarina te ji te re bû îbadet. Ebeden. Xwarina te, tu dixwê, her luqmekî tu dixwê, her gapakî tu dixwê ji te re hesenat tên nivîsandin. Fe gerek niyet wextê ku em dixwin dibêje neweytu teqewwî ala taatillahî teala ya Rebbî bi vê xwarinê ez min niyete ku ez xwe qewîn bikim ser taeta te û ser îbadeta te. Ji adaba jî wextê ku destpêka em bixwin em bi navê Xwedê bêjin Bismillahirrahmanirrahim ew Bismillah yanî ji kêmanî ji bo xatirê yanî bereketê. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam Îza akele ehadukum taamen ew şeribe felyekul Bismillah Ve fe in nesiye heger teyib însanek bêjê belkî destpêkê nehate bîra min wela min çav li xwarinê kir û ez gelkî birçî bûm û min xwar bê ku ez bêjim bismillah. Teyib çi ye? Kengî hate bîra te di nîvê xwarinê de bê, dawiya xwarinê bê dîse bêje bismillah ewwelîhî we axîrîhî. Bêje ewwelîhî we axîrîhî bismillah ewwelîhî we axîrîhî yanî adî Heta hinek yanî ji ulema hebûn çi luqmeke dixwarin digot bismillah. Bi her luqmekî re digotin bismillah yanî ne carekî tenê. Fe yanî ji bo bereketê û ji bo bibe afiyet û quwet û sihet ji me re. Ji ber ku navê Xwedê wextê ser tişkî tê gotin dibe bereket û dibe afiyet. A dî ji adaba Ino wextê ku bo wextê xwarinê ino ehlê malê timam pev re kom bibin. Na wela yek li vê daha rûniştiye dibê dilê min naçiye de. Yekî dî li vê daha rûniştiye dibê wela meselen taştê hê sibeh zû e ez naxwim. Yekî dî karekî dikê dev ji karê xwe naqerê. Fe her yekî wê ji halê xwe bixwê fe îden wilo bereket diçê. Fe baş e ser xwarinê Ino mero bi hevdû re rûnê. Yanî îctîma. Fe hedîsa Pêxember aleyhî selat weselam hatiye ino bereket çêdibê husûl el bereketî fî et-taam we li ehl el beyt. Yanî bereket dikeve xwarinê de jî. Fe dibêje carkê yek hat cem Pêxember aleyhî selat weselam got ya Resûlallah em dixwin em têr naxwin. Pêxember re'sen ra'sen gotiye de aleyhî selat we selam got ma hûn pev re dixwin we li her yekê başqe dixwê ji halê xwe dixwê got keno yanî ino li her yekê li halê xwe dixwe fe bereket ne wilo namêne yanî bereketa xwarinê diçê fe ew îctîma wilo ehlê ehlê malê tev de wilo kom bibin yanî hem weke dibê Rengekî wilo weke mesele hijêkirinê çêdibê, meseleyê bereketê çêdibê. Ema wextê ku her yekê li halê xwe xwar yanî evna ne durist e. Ji edaba ew jî ino aniha çilo çêbûye te dît hinek dixwin û mobaylê wa li cem wana ye. Fe dixwin û li mobaylê xwe mobaylê xwe dileyîzin. Fe fe ev ev ed yanî wextê ku çavê wan ne li xwarina we ye ew jî bereket namênê û narekizênin ser xwarina xwe fe bi telî ne sehiyen baş e û ne yanî ji insan re ne baş e yanî. Fe te xwar bixwe zarok aniha zarok em dibînin ser xwarinê rûniştin mobayl li pêşiya we vekiriye bi elabê xwe jî dileyîzin teyib ew zarok wê çilo yanî belkî dixwê dixwê bi xwe nahsê in wele têr xwariye ew ji ber wilo belkî qelewbûn çêdibe ji ber ku hem rûniştiye ser mobayl û dixwê bê ku pê bihsê in wele têrbûn çêbû. Ji edabê xwarinê ku em dua bikin di wextê xwarinê de Allahümme barik lena fîma rezaqtena ve qîna azaben nar ew bêje Allahümme barik lena fîhî ve at'imna xeyran minhu. Taban esnayê xwarinê de ew wextê destpêka xwarinê de ino insan dua bike ku ev ni'metê ha ev xwarina ha ji bo qismetî bo nesîbî ne. Ji adabê ye taban ino em bi destê rastê bixwin ne bi destê çepê. Pê hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, La ye'kulenne ehadun minkum bişimalihî we la yeşrebenne biha fe inne'ş-şeytane ye'kulu bişimalihî we yeşrebu bişimalihî. Dibêje carkê Pêxember dît aleyhî selatû weselam zilamek bi destê çepê dixwe. Fe gotiye de got bi destê xwe yê rastê bixwe. Çima rast û çap hinek bê bê çima hûn dikine qadiyek û mişkilek çi yanî çi ferq e ino destê rastê bê wele çapê bê. Destê çapê daîmen tiştê ne baş meselen tu xwe paqiş dikê û tu xwe tahreta xwe digirê bi destê çapê yanî destê te digê ema yemîn rastî destê rastê daîmen tiştê baş tê pê bikê. Fe wextê tu dixwê tê bi destê rastê bixwê. Fe pêxember aleyhî selatû weselam wextê dît ew zilam bi çapê dixwê gotiye de go bi rastê bixwe go ez nikarim. Fe di rîwayetê de dibê, dibê ji tekebburî, ji nefsmezinayî, ew weke dibê weke îstihza kir yanî ino bi emrê Pêxember aleyhî selatû weselam dibê Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye lestetat mezal tu nikarê tu înşallah tu nikaribê. Fe dibêjê dibê ma refea yedehu ba'de zalik yanî wek dibê şelel pêr çêbû ew keda ji ber ku îstihza bi emrê Pêxember kir aleyhî selatû weselam. Wextê yek xwar, xwarinê tu ji ber xwe bixwê. Destê xwe navêjê ber xeyrî xwe. Ew wek me gotî heta carna wextê ku dê û bavê yekî hazir bin, yanî belkî nefsa wa diçê tiştekî, ferabê tu destê xwe bavêjê. Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, Ya gulam, semmîllaha we kul biyemînîke we kul mîmma yelîke. Semmîllaha we kul biyemînîke, bêje bismillah û ji bi destê rastê bixwe û ji ber xwe bixwe. Tiştê li aliyê te ne aliyê ev jî weke dibê fen el etekêt yanî ino fenê ino insan wextê li deverekî bê yanî zewq heye weke dibê exlaqiyatin hene di meselê xwarinê wana de fe wextê ku elimî vî şiklî sibe li pêşiya xelkê jî li devera jî vê tiştê bikê yanî ne ji wî re baş e û ne ji sumeta ehlî re baş e. Peyra wextê yek rûnişt ser xwarinê bi edeb rûnê yanî wilo rûniştinekî wilo ne wilo bitrîtî tê de hebê ew meselen pal dê ew dirêjkirî bixwê na bêne me ser xwarinê rûnê dibêje şerekî de hatiye rûne li ser xwarinê bi rêz û edeb razê ne lingê rastê rûnê ne ê çep. Wilo yanî bi rengekî wilo şi'r hatiye gotin. Ji adabê xwarinê wextê ku yek xwarinê bixwe yek pif neke xwarinê. Nexwe nêzîk nebe heta ku ew germ germbûnayê herê. Ji ber ku wextê ku însanê pif dike xwarinê ew cerasîmin derdikevin dikeve nav wê xwarinê de tefaulek pêr çêdibe Paya dibê me'dê de te'dê li me'dê dikê. Fejber wilo Pêxember aleyhî selatû weselam nehî kiriye ku însan pifkê xwarinê. Taban dîrasatê ilmî wê hedîs jî ev mesele isbat kirine ino te'dê dikê wextê ku yek pif dikê xwarinê ew pifkê avê. Wextê ku yek av vexwar Ino yek vexwe ser defeata. Ne wela heme carekî tenê kire devê xwe de bi yek qurtê weke dibê vexwe. Welakin. Bike sê car weke Pêxember aleyhi salatu weselam daye xuyakirin, Kana Nebî sallallahu aleyhi weselem yeşrebu'l ma'a ala thelathi merahil û wela yeteneffesu fil îna yanî bêhna wî naçê û nayê di wextê ku av di devî de. Taban pirsek ew mudaxelek ji me re hatiye dibê mesailê em hêvî dikin hûn behsa mesailê xwarin û ev xwarina ku tê avêtin. Yanî heqîqeten min xwe ji bîr kir ew weke dibê di mijara min de bû ku ez behsê bikim ve Xwedê xêra wî mezin bike mamoste Seyfedîn Hisên anî bîra me dibêje yanî dibêje mesela el ekil Dibê berî di sê roja min şûrek min bi xwe neşirand, dibê li Iraqê mesela dibêjinê de el ekl el bayit, xwarina mayî ji ber insana dibê li cem wana nebû. Çi dikirin jê? Mubaşereten tiştê xwarina ji ber wa filtî ba diçû zibalê. E'azzekumullah. Fe ew xwarin û heta li cem me beriya ehdasa û me'el esef heta di ehdasa de me dît yanî ev qa tişt hatin serê me û ev qa xela heye û ev qa herb û meselê iqtîsadî û meselê dî û wilo jî me ebret negirtiye û me eqil negirtiye heta niha em diçin di ber zibala re birinc qetê goşt beqaya taam weke tibê Ew xwarin ku were qedimandin ji feqîra re bi rengekî wilo muhterem, paqij, di firaxekî paqij de çêtir e tu bavêjê, tu pê gunehkar î. Ev, Xwedê gotiye, Ve kulû ya eyyuhellezîne amenû kulû weşrebû ve lâ tusrîfû innehu lâ yuhibbul musrifîn. Ev îsraf e di xwarinê de. Yanî tu xwarinekî çêdikê gorî xwe çêbike. Me'elesef miletin hene Wek miletê yaban ew ev miletê ino misilmantî li cem wan nîne, hey ji va mesaile hene yanî ji me bêhtir. Yanî wextê xwarine sênîkek dagirt divê xilas bikê. Ew gorî xwe dagire. Çima tê zêde dagirê û çima tê bavêjê. Fe ez ê gorî xwe dagirim gorî ku ez karim. Kullun a'lemu bi thuluthîhî. Her yek ji me zanê ew thuluthê ku karê bixwê çiqasî karê bixwê. Em ez ê dagirim ew ez ê xwarinê zêde çêbikim û piştre ez herim wê xwarinê bavêjim ez ne dime feqîrekî ez ne dime însanekî mihtac. Fe heqîqeten yanî ino ev meselekî muhim e yanî evê ku xwarinê wilo bi vî rengî teamulê pêr dikin yanî bere ji Xwedê bitirsin ev nimete henê Yanî em bi hacet in. Îro xela heye. Îro yanî însanê feqîr teqrîben nema karê xwarinekê, tebxekî di mala xwe de çêbikê. Fe bere em derxin ji feqîra re. Ew ev metaim, ew xwarinê ku zêde dibin, bere malne feqîr bibînin, ew bi war bişexilin bê werin wê xwarinê ji xwe re bibin, çêtir e bikevê zibala de û werê avêtin. Ji edebê xwarinê jî ku ez eybê ji xwarinê re çênekim. Yanî dilê min çûye de weke Pêxember aleyhî selatû weselam dikir, digot, aleyhî selatû weselam, Ma abe Resûlullahî sallallahu aleyhî weselem taamen qet, in iştehaha ekeleh we in lem we illa terakeh. Wextê ku dilî çûbane dê xwaribêne. Wextê ku dilî neçûbane dev jê diqera, nedixwar. Ema ez ê eyba ji xwarinê çêkim xaseten wek me gotî yanî di malê de ev pîreka feqîra pîrekê wê ji esrê ve ew ji piştî nîro ve wê belişê tebxê wê cahiz bikê wê hazir kê wela wela kelî ye wela ne kelî ye wela piçekî şor e wela piçekî kelê ye ez ê rabim mişkilekî çêbikim na eyba ji xwarinê çêneke te xwar Tê dilê te çûye tê bixwe te nexwar newekî dî bixwe bê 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 ku te bikê mişkilek ew te eyba ji xwarinê çêkê û te dilê wê feqîrê te bişkênê. Me got ya ya meselek muhim e mesele îsrafê di xwarinê de ino tu bavêjê yan heta tu zêdeyî xwe jî bixwê. Wextê ku tu zêde jî bixwar ew jî dibe îsraf. Di ber Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Ma mela'a ibnu Ademe wi'a'en şerren min batnin. Fe in kane labud, inu wê bixwê bixwê, fe thuluthun li ta'amihi we thuluthun li şerabihi we thuluthun li nefesihi. Fe sulsek yanî bike sê qisim. Yanî ne wela hinek dixwin heta bêhna wa bi zorê diçe û tê. Wilo bêhna wa teng dibê. Ew weke mesela ê ku digo wela axir luqme yanî wextî têrxwarin ew e axir luqme ez ji devê xwe re ji mêda. Na, xwarin biqesmêne meda xwe sê qisim, qismek ji xwarina te re, qismek ji ava te re, qismek bêhna te berewlo bi rehetî herê werê bê ku te bêhna te teng bibê. Taban di ser xwarinê de herekatê ku xeyrî te aciz bike ew meselen dilê we bixelênê gerek tu nekê meselen yek bêvila xwe paqij dike ew yek belxemê bavêjê ew yek haşa tif bike ser xwarinê de ew nêzîkî xwarinê ew rajê klênêksê û weke tu bê bêvila xwe paqij ke yanî ev tiştê hanê ne ji weke tu bê em bê fen el etekêt yanî fen el teamul el hedarî ew el teamula pêşketî yanî. Fe ev tiştê hanê ev ne ji adabê xwarinê ne, dawiya adab e. Ino wextê ku te xwar, tu şukra Xwedê bikê, ji bîr neke ku tu hemda Xwedê ser vê xwarinê bikê, ser vê ni'metê bikê. Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam, Men ekele ekele ekleten ew şeribe şerbeten thumme qale elhemdulillah feqed edde şukra tilke ni'me. Bes ku te got elhemdulillah te Şukra wê ni'metê te kir. Ez bê tiştê bi mir hatibûn ji xeyrî vana tişta. Ti pirs me re nînin. İnşallah ev em hatin dawiya xeleka xwe ya îro. Hûn bimênin di xweşiyê de. Xwedê Teala rojiya we qebûl bike û em hêviya me ji Xwedê Teala, Xwedê Teala ni'metê xwe ser me kêm neke û me dûrî meselê îsrafê û tebzîrê bike. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyil ummî wa ala alihi wa sahbihi wa sellem welhamdulillahi rabbil alemin.